2017-2021 yılları arası çocuk haklarına yönelik ihlalleri raporunu Jaliye Komeleya Mafên Mirovan a Diyarbekir ve bi boneya bîstê mijdarê roja mafên zarokan a cîhanî civînek çapemeniyê hat li darxistin û derbarê binpêkirina mafên zarokan de raportek a 5 salên dawî ya Bakurê Kurdistanê hat aşkerekirin. Li gorî daneyên 5 salên dawî, 40 zarokan li Bakurê Kurdistanê ji ber sedemên wek êrişên bombeyî, şer û pevçûn, teqîna mayînan û lêdana wesayîtên ewlekariyê jiyana xwe ji dest dane. Parastvanên mafên mirovan amaje kirin ku sedema serekeya mirina zarokan çaresernebûna pirsa Kurd e. Türkiye vek mesela Kürt çawa dinêre, mesela zaroka jî wisa dinêre. Yani nabêje ev zarok ji bêjine aliyê siyasetê an ji aliyê dinê cuda ye tiştek wisa nanêre. Mesela Kurda çawa bêjin Kurda nabîne, zarokê Kurda jî nabîne, çanda Kurda jî nabîne. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi Baroya Diyarbekir jî derbarê roja mafên zarokan û peymana mafên zarokan a neteweyên yekgirtî de civînek çapemeniyê li darxist û hat amajekirin ku Tirkiye her çiqas peymana mafên zarokan îmza kiribe jî ji ber mafê perwerdehiya zimanê zikmakî peymanê cîbcî nake. Em hemû dizanin ku ji ber şer û pêvçûnan zarokê Kurd dimînin li binê wesayetê zirxî ya eskerî û jiyana xwe wenda dikin. Ji ber çekînceyê dewleta Tirkiye zarok li dibistanan de bi zimanê dayîkên xwe ders nikarin bibînin. Zarokên me li girtîgehan de ne meamelê xirab dibînin. Di daxuyaniyên de bal hate kêşan ku Tirkiyeyê di sala 1995 de peymana mafên zarokan xistiye meriyetê û her çiqas 27 sal ji ser derbas bibin jî hîn jî Tirkiyeyê nekariye zarokan biparêze û mafên zarokan cîbcî bike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.